Bi hêceta hindê ku xewa biçîkêt min giran e, ez neşim nivêja spêdê wana rakim. Baş e dê pirsyarekê ji te kim, ey deyk, ey bav. Eger agir berbiye mala te, aya dê biçîkê xwe hêlê nivistî, tu dê bêjê xewa wana giran e, ez neşim wana rakim? Yan ji dê biçîkê xwe xuşînê û derêxê û wana bê hemdî wana ji ji xew rakê? Bo çi tiştî ev çenda he? Bo rizgarkirina wana ji ezaba dinyayê ye, ji agirê dinyayê ye. Agirê axretê gelek gelek pêdivîtir e û bi metirsîtir e ku tu hindê kurê xwe jê xilas kê yan keça xwe jê xilas kê. Bije nebije ez pê ve te'b im, narabin, xewa wana giran e. Rake bîra xwe li agirê axretê bîne. Ka carê çend dijwar e ev cegera te li pêş çavê te biçite vî agirê henê. Dilê te ev rûke bila dinyayê ve pê ve bisojit, da li wê rojê ji ezaba Xwedê Teala bêyê te rizgarkirinê.